Wê qeza de gelek kuştî jî çêbûn û gelek birîndar jî çêbûn. Di destpêkê de em rixmê hemû ê ku mirovên me ciyana xwe ji dest dane û em şîfaliqê jî ji hemû birîndaran dixwazin. Di vê encama dawî de gelê me di hindê şaba de jî hinekî fatûra vê qezayê da. Deh birîndarên me hebûn, di du ji wan hinekî rewşa wan giran bû. Hema ê dijî rewşa wan li vir tenduristiya wan pêk hat. Di wê bûyerê de di hundir Helebê de jî taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de jî hinekî qeza zêdetir di wir de gelê me êş dî. Hinekî li wir jî mirovên me jiyana xwe ji dest dan û gelek birîndar jî hebûn. Ji ber ku rewşa Helebê yanî rewşekî hinekî Cografiya wê bêtirî cografiya Şehba ye. Hindê Şehba de ji ber ku piraniya gelê me di hundir xwe de ciyan dike û ji ber wê zirar yanî hinekî kêm bû lê hema zirara mezin di hundir Helebê de bû, di hundir taxa Eşrefiye û Şêx Meqsûd de bû. Hîn hêşa gelê me di hundir wê taxina de nehat îşbîrkirin. Ji ber ku di demek nêzîk de binayeke me li wir hat êxistin û gelek mirov di wir de jî ciyana xwe ji dest dan. Hinekî fatura vê tiştî zêdetir dibe li ser gel ji ber ku dorpêçkirina li ser herêmê nêlê ku tiştê ku pêwîst di vê qezê de bi dest mirovan bi qolayî bi kar bînê. Ji ber ku wê gelek êş zêdetir ev qeza li ser milet rola xwe dilîsê. Rixmê ku tiştê di nav me de di dir herêma Şehba de ji ber dorpêçkirinê yanê ciyana mirovan û şekekî pir û Giran derbas dibe ku em kêribin tişta temîn bikin ji gera ji hemû pêwîstiyên cîhanê çi derman dibe çi xwarin dibe çi mesela mehriqat dibe zehmetiyê xwe zêdetir in. Lê rixmî vê tiştê tiştê ku me dît gelê me ji hundir her du herêmên me yê Heleb, Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û ji herêmên din jî ber bi xwe dan ber ve Şehba û em jî wek Rêveberiya Xweser Kantona Efrîn û Şehba Yanî me soz da gelê xwe me ku em hazir in tiştê ku di nav destê me de hebe em ê bi wan re par vekin. Çi ji xwarinê bû, çi ciyê wan î ku em tê de bi cih bikin. Rixmê me got yanî dorpêçkirinekî ji demek dûr de li ser herêmê hewceta herêmê bi her tiştekî heye. Fe ji ber wê hinekî zehmetî wê were kişandin û em bi hêvî ne hemû munasemetên me hemû ciyên berî xwe xwedî li mirovahiyê derkevin. Hinekî vê rêya ne niha bes were vekirin. Hinekî ev dorpêçkirina ji ser vê gelî rabe. Ji ber ku bûyer giran e, qeza giran e. Hewceta mentîqê Şehba û hemû mentîqên Sûriyê bi gelek tiştî din heye. Pêş yek e, çi li Şehba dibe, çi li Helebê dibe. Her mirovekî ku jiyana xwe ji dest dide di qezayên bi vê rengî de ekîd em pê diêşin. Û her birîndarek jî em ji wan re bi sersaxiyê û silametiyê jî dixwazin. Lê ema dibe ku gelê Sûnê li qezakî bi vê rengî hemû li hev xwedî derkevin. Dextê her yek bi ser cihê ku xwedî qerar e, xwedî bûyer e. Ji ber ku ev dorpêçkirina were vekirin, derfet çêbibe. Ji ber ku yanî ciyanekî xaseten jiyanê aborî de pirî zehmet gel derbas dike. Dibe ku li hev kirinik were çêkirin. Ev tiştê bûye, ev qezayê bûye rêj pişa me re vedike. Ji bo cak de têkilî di navbera dewleta Sûriyê û di navbera rêveberiyê de çêbike. Ji ber ku rewşa gel rewşekî pirî xerab e. Hinekî siyaseta dinyê li ser me dike, hinekî zehîf bêxin, em pê rû derxin, em hinekî yekbûnikê di navbera vê gelê de çêbikin. Û cak din banga me li gelê me li her cihekî heye ku em di hundir Şehba de, kantona Efrîn û Şehba, rixmî şert û mercên ku em tê re derbas dibin, em hazir in ku însanek ber vê xwe me dê em wan îstîqbal bikin û em bi hev re tiştê ku di nav lepê me de heye em bi hev re par vekin. Û di dawiyê de em şîfaliqê ji hemû birîndarê xwe re dixwazin. Em sebrê ji xwediyên ê ku jiyana xwe ji dest dayî de dixwazin û em bi hêvî ne gelê me bi rewşekî silametî qolayî kêlibê vê qezayê derbas bike.